لآمده چلاکیه دایکین جوانین کر سوری هاتنه کشتن هم بردوامه. هفسروکی هدف سلاطین دمیرتاش داویه هفته لآمده کنفرانسک آنی زمان که دولتن اروپای لهمبر کشتنا جوانین کرد چاوه پدگره. هیرون به سالانه نتنی temsili me parti u çel ji Avrupa hatine dinamene jî malbatên me yên û pêncî şeş rojê رایدارên devletê ciwanên ku li Sûr û li Cizîrê hatine kuştin wek endamên PKK binav dikin û dibêjin terorîstin. Heta niha meytê sê ciwanan ji Sûriyê hatine derxistin. Lê niha meytê heşt ciwanan hên Sûriyê li erdê ne. Keça Fexriye Çukur rozerîn jî 45 rojberê li Sûriyê hat kuştin. Fexriye dibêje bila deng hara Erdogan ji bilê keça wê du zarokê wê hene. Ger dor were ew ê xwe û zarokê xwe jî feda bike. İnfaz edilmesini, katledilmesini ve cenazelerinin tanınmayacak hale getirilmesi Erdoğan û Davutoğlu fermana kuştina bi sadan civanandan. Ew ji nebese. Dixwazin bi meyta civanan bi milyona Kurda ciza bikin. Ne tinê malbatên civanan. Dixwazin rûmeta hemû mirovên xwedî wecdan ji bi van hûvitiyan bişkênin. Tinê partiyên Çepiya Avrupayê dijî van sûçên mirovahiyê derketin. Hikûmet û desthilatdarên devletên Avrupayê çavê xwe li hember qetilkirina Kurda digirin. Ji ber peymanên xwe yên kirit, ji ber bazariyên ku kirîne hemû nirxên gelek Avrupayê bi vê bêdengiyê dikin nav dest û lingan. Ji aliyê dinêva li hember qedexe û operasyonan her rojê li Amedê çalakî an xwepêşandan jî tên derxistin. Lê her carê polîs müdahale dike û rê nade. Ev dayîk jî beşdarê xwepêşandanek li dijî qedexeya li ser Sûriyê dibe. Ew dibêje kurê wê jî di şer de hatiye kuştin û dilê dişewite. Destnîşan dike mêtê bi dehan ciwanan li kolanan bûne xwarin ji pisîk û segan re. Dayîk dibêje êdî bese ev zilim û dixwaze bi ser polîsan li here lê dixeriqe û dikeve erdê. Wekî hemî xwepêşandanan ev car jî polîs bi gaza îsotê û bi ava şêr müdahale dike. Li hemî kolanan wesayetên zirxî digerin da ku xwepêşandan çê nebin. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka,